Taybetî Remezanê gelekî giring e. Em dê çawa girêdên gel êşê di gulçîska çunke pêk ve girêdayî ne. Taybet bi wan kesa ew ê di gulçîsek tenê heyî yan jî ev ê çine karî spê de heta êwê li ber tavê meselen şû dikin yan jî ev ê êşê dom dirêj heyîn. Hindek şîretkarî me heyîn bo wan taybet vê mehê de gelek muhîm in. Em hesiyên pêgirî pê dikin ka çawa dê şêweyê Remezanê dest pê kin, dê çawa rojiyê girin, dê çi kin, çi nakin. Ew jî zor muhîm e. Em hesiyên bîdayeta fitara xwe wextê dest pê dikin çi em bêjin gilasekê avê bêt yan jî hindek şorbe û gel nêvqesbekê an qesbekê û picekê rêstê an jî istirahê bidene xwe heta 10 deqa çaryekê ku ev meîde îstîqbala vî tiştê diket û pişîngî dest pê bikin xwarinê xwe jî û xwarine jî hêvîdarên bo xelkê me hemiye teban em hemî heş tiştê giran dikin di Remezanê de wan tiştekî xweş bît bes hindî pişên hêdî hêdî ev ê meîdê newastînin û da gulçî jî şûlê xwe pişê biket û hindî tişên jî her mabeyna saet saetekê gilasekî avê vexwin heta wextê em bêjin paşîvê an wextê ewîdî bêt pişên vî tiştî bikin. Ev e yek. Ya duyê jî pişkinînê em bêjin rojane an meselen pişkinînê heftiyane gelek muhîm in xasan bo wan ev ê kiliyek tunê hey an jî bo wan ev ê êşê dem dom dirêj. Heftiyane meselen bi şêweyekê em bêjin meha Remezanê çar heftiyê ne em bêjin çar cara pişkinîna bi xwe biket sehkete ev gulçîske çar şûl diket meselen iltîhabat hene anînin çunke geşta radekê em şên bêjin evî nexweşî rojiyê negire yan jî tu şê meselen negirî ser te ferz nîne tu bigirî ev e gelek muhîm e me nevêt ew rojiya welê biket kartêkirinê ser wî biket ku bîte sebebê hindê gulçîska xwe ji dest bidet an jî ev gulçîske zeîf bît neşê şûlê xwe biket. Wî em hez kirin xelk gelek vê muhîm vewergirît. Xelkê me yê bisilman e bi rastî. Wextê behsê Remezanê tê dikirin ya şeva heke Remezanê bigirît heke gulçîsk tê jî biçît defî ne gelek ewî diye bes ez dibêjim ne asan ye. Remezan jî her sihet e. Heker ewî pê tivî bît ku siheta wî baş bît pêviya pêgiriyê bi van tişta biket van xala. Zerzewatî gelek îstîmal ket di xwarina xwe de gelek muhîm e. Sporeka îtiyadî ye piştî xwarinê bi nîv saetekê rabît piçek em bêjinê spor an jî riyazakê biket hatinûçûnekê biket her çend bît mesela em bêjin madê 10 deqa çarekê heta nîv saetekê sporê biket ev e jî gelek muhîm e. Tiştê gelek giran nîveka şevê îstîmal neket xwarineka giran an têrdon an wa tişta ewa jî hindî piştî xwe jê parêzît gelek muhîm e. Mesela meselen em bêjin cigara û tiştê tosa jî hindî pişê vê vê mehê de kêm ket gelek baş e de kartêkirinê ser wî neket. Ev ê çine ber tavê meselen şû têvekî karkera wan tişta em hez keyn xwe parêzin meselen çi ewîdekî bikene serê xwe an jî xawlekê şirken dane ser serê xwe hindî pişên devê wan zihne ziha nebît ew ave mîn te leşê wan de têran biket heta mudê 6 saetan 7 saetê ka çendê şûlê xwe diket ev ê jî bi kar bînî gelek muhîm e. Navbeyna saet û saet rêstekî de te xwe îstîrahekê biçite ber sîberê da îxma bû çi nebît û an jî meselen em bêjin welê neket ku kiliya wî hiş bît tesîrê ser biket bo misteqbelê xwastin ev ê karker xwe dan eyal û xêzan ev e ev ê jî biçe hişyarî xwe bin. Nisbetî wan ev ê em bêjin qelew û êşê dom dirêj heyîn ew jî muhîm in gelek. Ev fetre fetre firse ye bo wan şên parêzeka baş bikin û şên weznê xwe bîne xwarê, şên xwarina xwe tenzîm bikin, şên ava xwarina xwe tenzîm bikin. Her kesek bît emrê wî ji 18 salî wêvetir bît pêtivî bi avê heye teqrîben navbeyna 3 lître heta 4 lître di Remezanê de. Teb'an 3 lître bo 4 lître tiştek neyê yanî bi sanahî ye ke av tu vexwî bes em şên bêjin 2 lître av yê dijî wekî dî meselen zerzewat, şorbe, firêqî, xedrawat ev hemî jî bîte av dîmayîkê da bişêt sedrî gel vê ew dîket. Ev însanê dihat û meselen ev ê gulçiskî dixwe çandîn meselen an jî sikeriya wî ne kontrol bît an jî fişara xwînê ne kontrol bît hêviye ji wan ev e pişêne xwe meselen em wekî ra bijin ewî dî nasîheteke bo wan ev e pê çê nabîte meselen ev e Remezanê bigirin ew jî dî piştî em ew dî bo wan saetiyê ne meselen tehlîlê wan ka çayê ne ev e pê yanî çê nabît ev e meselen rojiya bigirin û her israrek tê ser hene îla em kontrol kên va tişta û piştî hingê û daxwaza saxî û silametiyê bo hemiya dixwazin înşallah Xwedê Teala Remezanê pisqê we hemiya biket li dî fişiyanê tewe. Zor spas.